دیاردەیە کۆچبەریە خوندەکاران ji herêma Cezîrê bi giştî û bajarê Hesekê bi taybet di dema dawiyê de zêde dibe. Çi ji ber mercên aborî ji hêlekê ve û çi jî ji ber rewşa ewlekarî û astengiyên golpêş xwendekarên Kurd têne danîn. Her wiha pirsgirêka koçberiyê bûye mijara herî giring û sedemên wê jî têne destnîşankirin dema ku rewşa van xwendekaran ji nêz ve tê şopandin. براستی دو سدم هنه گو خواندکار پنابر دبن یک جه روشا اولکاری آد دواجه روشا آبوری و گلگ آستنگی دزانینگه هاده هنه و بتایبت خواندکارین کرد جبر وی هاوی گلگ خواندکار پنابر دبن بێگومان ev heyama 4 saleye diyardەیە koçberiyê dest pê kir ji herêmên Kurdî û dergehê penaberiya Kurdan vebû. Lê ya balkêş ew e koçberiya xwendekaran di demên dawiyê de. Gelo ev pirsgirêk dê çi bandorê li ser civaka Kurdî bike di pêşerojê de. خورد فترة داوي نسبة قلك مازن هاجرن كيجي أبغى تأثيره عن تأثيرك مازن وبيجي سر سوريا بشكل عام وسر روش أفاي كردستاني بشكل خاص مازن هي شبرك كسي خندكار وبيجي هاجرن يرورو بتشكي وبيت طبيعي خسارتك مازن فيها شبرك خندكار نامين وخورد وبيجي أنا وبيجي هجران مازن هاري مازن كتينا فاندي فبيجي وبيجي تأثيرك سلبي بتقرر المنطقية بشكل عام. دیاردەیە کۆچبەریە خوندەکاران بەردەوامە û ڕۆژانە زێدە دەبە. Di heman dema got partî û rêxistinên siyasî hewl didin gonakokî û pirsgirêkên xwe çareser bikin. Gelokî berpirse ji bo çareserkirina vê kêşeyê. Di nerîna min de ev pirsgirêka koçberkirina xwendevanên Kurd ê zanîngeha ji bo welatê din pirsgirêkek gelekî mezin e divê çareser bibe. çareseriya wê jî ez wek nerîna me ez dibînim li hevkirina her du encûmenên Kurd lêvegera xwe siyasî bihêz bikin ji ber heger lêvegera wan bihêz bû murarê xwendevanan tê berze dibe û bilind dibe. Wê demê lêvegera siyasî kar gelek alîkariyan ji xwendevanan bike. Bi vî awayî rewşa xwendekarên Kurd li zanîngeha Hesekê ji nêz ve tê şopandin û hemû kêşe û pirsgirêkên girêdayî bi mijara koçberiyê berçav dibin. Lê li gor nerîna hin ji xwendekaran diyardeya koçberiyê bi awayekî neyînî têne rixandin û doza çareseriyê tê kirin. Ji bajarê Hesekê bo Orient News, Homan Cezîrî.